Silav û rêz temaşevanê hêja, di bernameyeke nû de di Kurdî hîn dibim de dîsa em li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja em ê îro jî li ser terkîbê Kurdî bisekinin. Hevalê me jî li hêviya me ne, li benda me ne. Hûn jî bi xêr hatin hevalno. Nav xêr be mamoste. Çawa in hûn baş in? Baş in, hûn çawa in? Baş in. Baş in, Xwedê ji we razî be. Saxiya we dixwazin. Ez dibêjim qey dîsê hevalê me nû hene. Em ê wa jî nas bikin û em ê dûv re dest bi bernameya xwe bikin. Kerem ke heval xwe bide naskirin. Navê min Diyat e, ez ji Diyarbekirê me. Ji Diyarbekir ser çavan, kerem ke. Navê min Muhbet, ez ji Diyarbekirê me. Ser çavan. Navê min Îslim, ez ji Ruhê me. Ji Ruhayê. Ji Ruhayê. Ruhayê. Belê, ser çavan an jî ji Urfayê. Belê, me got çi? Me got em ê îro li ser terkîbên kurdî bisekinin. Em ê niha dest pê bikin. Me got çi? Terkîb. Terkîb. Di kurdî de di cur, di çeşît terkîb hene. Em karin navekî wayê dijî bêjin. Dîsa hinek dibêjin qedînek. Mamoste, hemberê wê tirkî çi ye? Terkîbên kurdî. Terkîb, tirkî dibêjin tamlama. Terkîb, tamlama. Belê. Bi eslê xwe em karin bêjin terkîb jî bi erebî ye. Lê belê di kurdî de jî tê bikar anîn. Belê me got terkîb di kurdî de du cur hene, du çêşt hene. Yek jê em dibêjin terkîbên navan. Terkîbên navan. Belê. Terkîbên navan û terkîbên rengdêran em dibêjin du cur in. Em ê îro li ser terkîbên navan bisekinin. Bi rastî ev bi xwe jî terkîbek e, ne weye terkîbeke nava ye. Terkîbên nava ku me got. Terkîbên nava jî em binivîsin maneya wê bi tirkî. Terkîbên navan dibêjin çi? Îsim tanımız. Belê, îsîm tamlaması. Belê, me got çi? Me got du cur hene di kurdî de terkîb, yê nava û yê rengdêran. Em ê îro li ser nava bisekinin. Çawa dibe? Du nav hene di kurdî de. Du nav bi hev ve têne girêdan. Çawa? Bi xwedîtî û eydiyetê em karin bêjin. Yanî du peyv hene. Em ê di mînakekê de çêtir xweşik bidin naskirin. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin Pênûsa Pênûsa min. Belê, em ji vê re dibêjin çi? Terkîbeke nava, terkîbên nava an jî. Li vê derê çi heye? Di navê me hene, pênûs û min. Di tîp hene. Kerem. Ne nav e ama. Cî nav e. Cî nav e. Belê. Yanî nav e, belê cî nav e, lê belê hemî cî nav em nav qebûl dikin. Yanî çawa da çek jî û cî nav jî û em bêjin ji xey lêkera em hemî peyva nav qebûl dikin. Yanî em pêşî peyva dikine du cur, yek jê lêker, yek jê jî nav. Êdî di nav nava de gelek Curê dî hene. Lê belê em dîsa bi giştî ji hemiya re dibêjin nav. Erê yanî cînav jî, rengdêr jî, ew peyvê dî jî, nav jî hemî di bin şemsiya navan de ne. Belê. Me got çi? Pênûsa min ev me got terkîbeke kurdî ye. Li vê derê bi sê şekle qertaf an jî pêvek tê. Mamoste berî vê ez mînakê karim bidim. Kerem ke. Me lêkerê ku bûne nav. Ewna ku werin hinda nava ew jî dibe terkîbê. Ew jî dibe terkîb. Belê ew jî dibe terkîb. Em ê ji wa jî paşê mînaka bidin. Meselen dibêjin çi? Mesela kesxandina rezan em dibêjin. Kesixandina rezan. Li vê derê kesixandin eslê xwe lêkerek e lê bûye weke nav. Ew jî dibe terkîb. Belê me got li vê derê bi sê çeşîta, bi sê cure pêvek tên. Çawa? Wek yek jê a tê, me got çi? Pênûsa min. Ew jî tê çi? Tê peyva pêşiyê. Yanî peyva em bêjin xwedî, xwedîtî. Mesela ji vê re dibêjin çi? Qertafa xwedîtiyê dibêjin gelek cara an jî pêveka xwedîtiyê. Li vê derê pênûs xwedî ye. Na. Me xelet got. Pênûs çi ye? Eyd e ne? Çawa? Eydê min e, Min e. min jî xwedî ye. Belê. Yanî ez xwediyê çi me? Xwediyê pênûsekê me. Belê. Êdî li vê derê ev pêvek me got bi sê şekla tê. Yek jê ev e. Me got pênûs a. Yan jî em dibêjin çi? Pirtûka min e. Yan jî pirtûk dîsa a tirî çêbû. Em ê bêjin çi? Şivanê Şivanê karikan an jî kahrikan. Belê. Li vê derê çi hat? Ê hat. Ê weke çi? Dîsa ev her dik em bêjin wezîfeya we eynî ye lê belê bi di şekla tên. Ji ber çi? Ji ber ku pênûs û şivan em bêjin zayendeya we ne weke hev e. Yanî yek nêr e, yek mê ye. Belê. Me got li vê derê kîjan nêr kîjan mê ye? Şivan nêr e, pênûs mê ye. Belê ji ber wê yekê me got çi? Pênûsa û şivanê. Şivanê karikan. Yan jî em dibêjin çi mesela? Em dibêjin kurê kurê te. Ne weye. An jî em dibêjin çi? Keça keça wî. Belê. Li vê derê dîsa yek ê yek a hat ji ber çi? Ji ber zayendeya wan. Belê. Me got çi? Me got ji ber ku kur peyveke nêr e û ke jî peyveke mê ye, ev a ev jî ê hat. Belê me got ev du qeltaf in û yeke dî jî heye, sê pêvekê me hene, ya dî jî ji bo yê pirane ye, yê gelek, yê pirhijmar. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin pirtûkên. Pirtûkên min. Li vê derê jî ên tê. Ev peyv nêr jî bê, mê jî bê her dem bi vî şeklî tê. Yanî weke ên tê. Yanî a û ê nayên. Lê belê carna jî di zimanê devkî de em vê nayê bi kar nayînin. Carna jî ji bo lezê em mesela em dibêjin çi? Em dibêjin ev pirtûkê min in. Em nabêjin pirtûkên min in. Em yanî em zêde wê nêyê bi kar nayên. Yan jî em dibêjin ev zarokê min in. Zarokên min ji bedêla wê em neyê em didaxin, em jê dirakin, em ê tenê dibêjin. Belê, me got çi? Ê ji bo yê mê, a, na, estağfirullah, ê ji bo yê nêr, a ji bo yê mê û ên jî ji bo peyvê pirane em bi kar tînin. Kerem. Peki mamoste ên ji bo piranê em dibêjin ya? Belê. Em em bêjin çavên reş mesela ew eyda wî nine yani bona eydatî nayê gotin. Eydatî heye. Mesela me got çi? Me got em bêjin çavê reş. Çavên reş. Lê li vê derê ne eydîtî heye, li vê derê çi heye? Wesfeke wê em nîşan didin. Yanî li vê derê rengdêra çava em nîşan didin. Rengê çava çi ye li vê derê? Yan jî rengdêra wan reşatî ye. Yanî li vê derê eydiyet hem em karin vê şeklê dîsa bifikirin ku bê yanî reşatî eydê çava ye lê belê ev piçikî jê cudatir e. Yanî bi maneya xwe ve. Yanî em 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 vî şeklê em li gor wezîfeyê binerin belkî zêde cudatî tune bê lê maneya wê piçekî cuda dibe. Yanî ên ji bo piranên tenê nayê gotin yanî ez wê Belê belê ji bo piraniyê ê ji ber li vê derê ji ber çi ên hatiye ji ber ku çav pir in. Ne çavekî tenê du çav in. Yanî ji ber li vê dirê ku çav bi pirane hatiye qebûlkirin. Çavên reş ku te got mesela yanî te got ez ji çavên reş hez dikim yanî ne çavekî têne. Yanî însan hemî çi di çavê we hene. Ji ber wê yekê çavên reş. Yanî ev weke êdî bû weke qalibek her dem vî şeklî tê gotin. Yanî ti kes çav bi tenê nafikire yekî. Yanî exleba em tev de dibêjin. Mesela em dibêjin çavê wî reş in. Em em mesela nê nabêjin cana em dibêjin çavên wî. Em dibêjin çavê wî reş in. Yani li vê derê ne çaveke ne weye. Yani gelek in. Ji ber wê yekê ev ê ne eslê xwe çavên wî reş in. Êdî me nê me daxistiye em dibêjin çavê wî reş in. Yani çav her dem reş çav her dem ne reş çavê şîn jî hene kesk jî hene çav her dem pirane tê qebûlkirin. An jî guh. Mesela em dibêjin guhê wî nabihîzin. Yan jî guhê wîn deng nakin. Em nabêjin yanî min ne ji bo wî guhekî dibêjin, em ji bo her duka dibêjin. Ne wilo. Lê belê em dibêjin çi? Em peyveke ku mê heye, çi heye? Yani em karin hemî azayek insan e piranî nêrin e çavê wî bê çavê wî, lingê wî, destê wî hemî nêrin. Yani ev ên ji bo ku pir e. Yani ji bo pirane hatiye bikaranîn. Belê. Mînak kedî ji were bêjim. Me got çi? Yani me got kurê wî keç a wî. Yani em ji vê derê baş zanin ku ê ji bo peyvê nêr a jî ji bo peyvê mê tê bikaranîn. Mesela dibêjin çi? Nanê tenûrê. Nanê tenûrê. Belê. Li vê derê Me got çi? Nan ji ber ku mê bû çi hate ser? Ê hate ser. Belê. Yan jî em dibêjin çi? Tenûr em dinivîsin. Tenûr. Tandır. Tirkî dibêjin tandır. Li herêmê Kurda jî carna dibêjin tendûr. Ne? Herêm ne dibêjin tendûr, li herêm ne dibêjin tenûr. Yan jî em dibêjin çi? Dasa paleyiyê. Dasa paleyiyê. Belê. Yani li vê derê çi hat? A hat. Mesela carna jî insan dibêjin hûn bi çi zanin ku das mê ye an jî nan nêr e? Em çi zanin? Em di nav peyvê de, di nav zimên de çawa têne bikaranîn? Em vê em vê zanin. Yani yani ti cudatiya nan û das an jî ti Em bêjin wekheviya we tune ye. Ne ye nan û dest yanî ti di peyvê ku bi hev re ti eleqeya we tune ye. Yanî ji ber çi ev nêr hatiye, ji ber çi ev mê hatiye qebûlkirin em vê nizanin. Lê belê ji ber ku peyveka mê distêne em dibêjin ev peyv mê ye ku nêr bistêne em dibêjin ew peyv nêr e. Mamoste? Kerem ke. Ya her her peyvekê de nê û tî mê û tî heye? Heye. Di hemî peyvê kurdî de yanî ji xey lêkeran, fîl, ji xeynî wanan Di hemî peyvê dî de nêrîtî û mêyîtî heye. Miheqe her peyv bi mesela Nê ya mê ye. Erê mesela bêjin tiştekî bêjin ku ti eleqeyê pê ve ne. Mesela bêjin derzî. Mesela derzî ti eleqeya wê bi nêrîtî û mêvîtiyê ve nîne. Mesela bêjin çi? Derzî. Em bêjin em nizanin ku ev peyv nêr e an mê ye. Lê li gor pêveka wê em fêm dikin. Em dibêjin çi? Derziya dirûnê. Belê. Çawa bû? Kijan pêvek hat? A hat na ya mê hat. Em ji ber vê yekê karin bêjin derzî peyveke mê ye. Mamoste va dema ku terkîb çêdibe se ê pirî jî ji bo vê nêretiye vê mêyetê vê derdikeve ortê. Ne hema li wê derê tenê li gelek derê dî jî. Mesela em dibêjin. Ku terkîb tune se mêyetî û nêretî vê tê fêm. Dîsa tê fêmê. Tê fêmê dîsa. Çawa tê fêmê? Ez karim mînakî ji te re bidim. Mesela em dibêjin çi? Hevalekî min hevalekî min hat. Ê malûm e îdî ev pêveka zayendê yanî ya nêrîtî û mêtiyê her dem ne bi vî şeklî tê. Yanî tê cuda yanî li gor em bêjin peyvê, li gor bikaranînê, li gor hevokê tê guhartin. Mesela me got çi? Hevalekî min hat an jî em bêjin çi? Hevaleke min hat. Em vê dirê zanin ku ev peyv mê ye, ev jî nêr e. Ji ber çi em zanin? Li vê derê ji ber ku î hat û li vê derê jî e hat. Yanî ne hema a û ê bi vî şeklî tê, tê guhertin. Li vê derê î em zanin ku ev zilam min nedîtiye. Mesela te gote min re mamoste hevalekî min hat. Ez zanim ku ew hevalê te zilam e, kurik e, lawik e, ne keçik e. Lê ku te got hevaleke min hat, em zanin ku ew jî keçikek e, qîzikek e. Belê yanî ji wê pêvekê tê, ji vê derê tê. Li vê derê malûme tu terkîb jî tune ye. Mesela yan jî geç li vir jî bi rastî terkîb heye. Ama mesela em bêjin çi? Hevalekî got. Hevalekî got. Yani vê de terkîb jî tune ye. Ama em zanin ku ew peyveke nêr e yanî lawikek e. Yan jî hevalekê got. Ne, li wê derê jî em zanin ku ew keçik e. Û em karin bêjin li dernedî jî bi şeklekî dî tê em bêjin eşkerekirin diyarkirin. Belê me got çi derziya dûr em va peyve binivîsin. Das çi ye? Keser mi? Das oraq. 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 Keser çi ye? Keser. Keser. Çi ye keser kurdî? Çakûç. Çakûç çekîş bidêjin tirkî ne? Keser em karin bêjin di peyvê hene. Yek jê dibêjin tefşo. Yek jê dibêjin hinek dibêjin qedûm. Qedûm? Qedûm, qedûm. Li herêm ne dibêjin qedûm, li herêm ne dibêjin tefşo. Tefşo. Qedûm. Her dik jî yekin keser in. Belê û me got paleyî min zanî çi ye? Paleyî. Pale. Pale em dibêjin çi? Îşçiyê dirûnê yê ku mesela diçin genim didirûn an jî ji dêla bîçerê. Mamoste wek amale. Wek amele dişixulin ku genim û nîska û tiştê wisa paleyî dikirin em me digote ware pale. Mesela dibêjin ji berî bîçerê wextê ku bîçer tune bû ve ensane bi destê xwe genim çê dikirin. Da yani dema ku me bi desta diçînî. Bi desta jî bi dasê. Dasê ne. Pale em karin bêjin îşçî. Paleyî jî îşçîlik em karin bêjin. Ne. Îşçîlik. Belê. Dasa paleyî yê. Me got çi? Me got bîçer. Bîçer çi bû kurdî? Bîçer dibêjin derase. Derase kurdî. Bi kurdî derase, bi tirkî bîçer. Yanî berî derase hebûn, wextê ku berase tune, derase tune bûn, însanan bi bi dasa an jî bi destê xwe ew genim, ew em bêjin ceh, nîsk diçinîtin. Êdî pişt re wextê ku bîçer û derase derketin, êdî ew em bêjin mesleka paleyiyê hema bêje ji ortê rabû. Belê, me got derziya dirûnê, hûn belkî zaniba dîsan binivîsin, derzî. Îne. Terzî dibêjin îne. Em karin bibêjin ku terzî jî ji vê derê tê ne? An terzî ji derzî hatiye an jî derzî ji terzî hatiye. Malum e terzî çi dike? Bi derziyê dirûnê dike ne? Belê me dûre me got çi? Dirûn. Dirûn çi ye? Dikiş. Dikiş, dikmek. Ne ye? Belê dirûn jî me got dîkmek. Belê hûn dixwazin mînakeke dî bidin hûn jî tevlî dersa me bin kerem ke Hesen. Melayê gunda. Melayê Cizîrim got tevî melayê gunda. Melayê gunda. Em bêjin melayê gunda an melaya gunda. Melayê. Melayê yê. Çima melayê? Ji bo ku mela gelê xwe peyan e, ne pîreke. Pîreke. Yê tune ne. Hemî peyan. Belê. Em tu carê nebîste melayê işte mele pîrek hene. Melayê jinik te nebîste ne rast e. Belê ji ber ku mela her dem zilam in mêr in em ji were em ji ber wê yekê pêveka nêr bikar tînin ne weye. Yani bi rastî mela em çawa bêjin ne insanekî eşkere ye. Yani çê weke em bêjin Mesela tu bêjin mamoste ne eşkere ye ku jin e an mêr e ne weye? Yani tu bêjin mamosteyê min zilam çêdibe, tu bêjin mamosteya min jin çêdibe ne weye? Lê ji bo mela em karin bêjin tu kes nabêje melaya min ne weye? Çunku axlebe mela zilam in. Belê ji ber yekê bêjin çi? Melayê gundan. Belê te tişteke dî jî got Hesen. Nehate bîra min. Nehate bîra te. Te got mela her dem peya ne. Peya di maneyê hene ez dixwazim jî binivîsim ku tevlîhevî çênebe. Peya bi kurdî hem tê maneya yaya. Ne yaya. Mesela dibêjin. Peyatî. Dibêje tu çawa çûyî Mêrdînê dibê ez peya çûm. Yanî ne bi erebê ne bi wesayîtekê ez bi linga çûm. Ji ber wê em dibêjin peya çûm ne weye. Û maneyeke wê jî zilam e ne peya adam. Heram û Rihayê pirê wan dibêjin peya. Peya. Lê ev nake ne yê yaya ne ne zilam yanî. Belê mijara me xilas nebû lê em ê wextê me xilas bû ez dibêjim qey em ê di dersa pêşiya xwe de dîsa dewam bikin înşallah. Belê temaşevanê hêja mijara me li vê derê xilas nebû lê wextê me xilas bû heta bernameyeke dî dîsa em ê bi hev re bin bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.